Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşewanê hêja, ey oldarê Muslimanî Kurd. Xwedayê Teala nesîb ke em ê ser mevzûke muhîm xeber bidin, em ê şor bikin, em ê we'z û nesîheta li hevdî bikin. Mesela me jî însanekî ku ehlê îman be, baweriyayî bi Xwedayê Teala hebe, însanek kare wî tekfîr bike. An tişt hukmê tekfîrê di vê meselê de çi ye? Em ê ser wênakê biştexlin, em ê xeber bidin. Îro axîr zeman e. Nebî eleyhî selat we selam daîm we'z û nesîhetê xwe wextê got sehaba kiriye, gotiye li axîr zeman şerra wênakê û şerra decal daîm îstîxfar kiriye û daîm gotiye ummeta min î axir ya paşî ew ê bi va îmtihana re îmtihan bibin. Heta di hadîsekê de Nebî eleyhî selat we selam bê ewqa wê fitne û ewqa fesadî û gelacî ewqa tiştê xeyrî îslamî mevcûd bibin kî ew ê li wê donemê de însanekî ku ji dev dinyayê û ji dev bajara berde û here serê çiyakî bibe şivan û sêçar mêşin û sêçar bizin û sêçar heb ji xwe re qaz û werdeka xwedî bike û mirîşka xwedî bike dibê di nav însana de heyata xwe bijîne jê xêrtir e dibêje. Eynî wê dewreke wilo were. Wellahî rast e îro axîr zeman e di nav me de fitna şîayê yanî em fitna şîayê dibêjin aslında fitna mecûsiyê Îranê ketiye nav muslimana îro heta êvarê hinek heqaret û çey ra li sehabê Nebî aleyhîsselat weselam dikin. Û ji alî ke jî xewarîc em bêjin wanê ku yanî ne li gora Quran û Sunnetê di riya xwe dijînin, li gora nefsa xwe hewa xwe dimijînin û ayetê ku di heqê kafira de nazal nazil nazil bûne hatine ji Xwedayê Teala hatine racina wa ayeta dibêjin muhatabê ve ayete însanê ku bi la îlahe îllallah lê tam li gora Xwedê û Resûlî hereket neke ev ayet Wan tekfîr dike, wan kufraneke û dînsizyaneke bi îmantiyan îlan dike, tiştê wilo dibêjin. Îca Xwedayê Teala bike nesîb, em jî mê sêçar ayetê Xwedayê Teala û sêçar hedîsê Muhammed aleyhî selat we selam em ê birênin, wilo deh, 15, 20 deqakî jî em ê ser vê meselê ji xwe re bisekinin. Û wellahî ez ê vê jî bêjim, vêga heta îro me bi kurmancî we'z û nesîhet nedikirin, bi kurdî yanî. Ez kurmanc im, ez torî me yanî ez însanê ehlê Mêrdînê me. Û navê min Ebdulhekîm e û ez ji mala Welî me, mala Welî jî her kes zane ku malek in hatiye naskirin û ced û bavê me jî elhemdulillah hem Selahettîn Eyûbî di wextî nakê de çûne fetha Qudsê elhemdulillah li wirê ceng û cîhad kirine ji me re dibêjin Benî Hîlal yanî zarokê Hîlal zarokê te dît heç û xeç û siyam û hîlal herbayê hebû Selahettîn Eyûbî jî Eşîrê kurmanca û kurda û eşîrê tirka û eşîrê ereba tev dane hevdî û met kirine wehdet û yekîtî û hucûmî ser Qudsê û şiîya kir û hem zora pêşî zora şiîya Fatimîya kir dewletan ji dinyayê sîl kir ji dîroka cîhanê sîl kir û piştî wênakê berê xwe da fille û cihûyan û elhemdulillah zora wan jî birin û û elhemdulillah temamê cihûya jî ji wa de û ji Qudsê derxist û azadiya Îslamê jî anî wir. Ji bo wilo me heta îro bi kurmancî we'z û nesîhetê xwe nedikirin lê Xwedayê Teala bike nesîb û qismet niyeta em heye yanî du we'zê xwe em bi tirkî bikin îlla em ê du we'zê xwe jî bi kurmancî bikin. Wellahî îro dirênim ev sedsal e asîmîla kurmancî dikin û hinek dixwazin ku kurmancî ser wê elemê rabe. Yanî zimanê kurmancî hew bê xeberdan. Dixwazin ku em zarokê xwe neelmîne kurmancî. Hinek wilo dixwazin, hineke faşîst û bi irqçî û rêka ne îslam ji xwe re dîtine û ser navê muslimantiyê jî zulmê li îslamê dikin. Hineke wilo dixwazin ku kurmancî ser rûyê alemê rabe, em jî em ê, em jî em ê, em jî em dixwazin ku zarokê me jî, em jî hê jî bi kurmancî û bi zimanê xwe biştexilin û zimanê dayika me ye û elhemdulillah dîroka me û canda me û zimanê me zimanekî pir xenî ye, zengîn e, qewîn e, dewlemend e, zimanekî xweş e. A dixwazim her ti Xwedayê Teala bike nasib em ê kurmancî jî we'z û nesîhetê xwe bikin. Wela niyet be Xwedayê Teala niyet bike îcazeyê bi erebî jî we'za bikim. Em ê dest pê bikin. Çiqa ji me were em ê bixwazin çiqa ziman zengîntiya dewlementiya însan e. Çiqa însanek bi ziman nexweş biştexile wqa baş e. Ji bo lê îca Xwedayê Teala bike. Nasîb ji me re çunkî em nizanin îro em ê her li dinyayê jîna xwe dewam bikin em nakin, îro em ê hebin tune bin ew jî meçhûl e. Ji bo li em dibêjin Xweda bike nasîb, Xweda bike qismet. Em ji bo li vê diayê vê temeniyê dikin ey temaşewanê hêja hûn jî bikin. Lê em ê ser ayet û hedîsê hem ayetê Xwedayê Teala yanî hum Eze we Celle li gora kurmancê zaza, kurdê zaza û li gora te dît soran û gorana jî Yezdan Eze we Celle em ê li gora wana kê em ê lê birên ka bi Rabbê em çi dibêje hem di Qur'ana Mubîn de hem di Nebî aleyhîsselat weselam di hedîsê xwe şerîf de. Te dît îro axîr zeman e û hema bi Qur'an kî di hedîs û ayeta bielime e dirênêm zimanê xwe dirêj dike hîç îslam û şerîatê û qanûn û hiqûqê Xweda qenc nizane û li gora eqlê xwe, fêhma xwe veya li gora teasûba şeytan ku fitne û şetma ku dide dilê wan ke bê emriya Rebbê xwe dikin û cana jî riya xwe zêde zêde tûj dikin. Înca ji bo wilo heşr hefta de Xwedayê Teala dibê we ma atakumur rasul fexuzuhu we ma nehakum anhu fentehu wetequllahe innallahe şedîdul îqab. Pêxember çi bide we? Pêxember ji we re çi bike helal, çi bike serbest, wê rajinê. Xwedaya Teala di ayetê dibêje, Û çi ji we re men'a we ji çi kiriye û çi ji we re yasax kiriye û çi nahêle ku hûn bikin, xwe jê jî dûr bikin û ji Xwedaya Teala bitirsin. Çima ji Xweda Teala bitirsin? Çunkî Xweda ezabî saf e. Xwedaya Teala ezabekî pir qewîn û çetîn û heşîn dide însan. Ji bo lo di vê ayetî kerîmê de te dît hinek mealîst hene lo dertê wilo di sosyal medyayê de, youtubê de, facebookê de, di wir de vir de diştexilin dibe ya Muhammed aleyhîsselat weselam postecîk bû ancax nama dibe û tîne su meşa yanî eyn weke posteciyê ku tê ber lingê we dibe kaha îmzakê bavêje virê û kaxdike dixe destê we diçe dibe su meşa Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam weke wê Ev ayet heşr hefta de tê di heqê xenîmeta de, enfal de nazil bûye. Ema ev ayet umûmî ye. Xwedayê Teala dibêje Muhammed aleyhîsselat weselam çi ji we re helal bike ew ji we re helal e û çi heram bike ew heram e. Û rast e jî. Çunkî em heyat û siyera Muhammed aleyhîsselat weselam rêberê xwe, rehberê û rêberê xwe Muhammed aleyhîsselat weselam em li jiyana wî û Doma rêj û şopa wî dirênin ku Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam çi kiriye bi wahiya Xwedayê Teala kiriye, tiştek li gora nefsa xwe, hewa xwe, li gora eqlê xwe, li gora kêfa xwe negotiye, heta ayetî kerîme de jî dibe wema yentîqu anîl hewa în huwe îlla wehyun yuha ew pêxember aleyhîsselat weselam Bê nefsa xwe, bi nefsa xwe naştexile, xeber nade. Îlla wehya Xwedayê Teala ye. Xwedayê Teala ya Cibrîlê Emîn jê re şandiye, ya bi xewa, ya bi xewa, ya jî bi îlhamekê, bi şiklekî wahî jê re şandiye û Nebî aleyhîsselatu weselam ev emir daye. Ji bo lo însanekî ku Misliman in rêberî Quran û Sunnet e. Ne Quran tenê, sunneta Muhammed aleyhîsselatu weselam jî lazim e. Însanek heta mesela te dît mezhebê Îmam Şafî ye hinek mesela cana ser sosyal medyayê dibêjin ya vîna xaricî ye maricî wilo tişkê wilo dibêjin veya dibê wehabî ye elhemdulillah ji tewa jî berî me. Ez ehlî sunnet wel cemaet im û mezhebê min Îmam Şafî ye û temam mintiqa me mintiqaya Kurdistanê jî kurmanc temam jî kurd temam jî giş ji sedî notê wan e kê tabiî Îmam Şafî rehîmullah in. Mezhebê min jî Îmam Şafî ye. Û Îmam li gora Îmam Şafî Quran û Sunnet wahî ne. Her du jî wahî ne. Ez jî wilo bawer dikim Quran û Sunnet wahî ye û em vê ayetê jî dirên heşr hefta de jî Xwedayê Teala dibê we ma atakumur rasul fexuzuhu. Ku pêxember tiştek da we rajnê ku men'a we ji tiştekî kir xwe jê dûr bisekinînin. Ev jî emrekî ye. Di ayeke ayetî kerîme de Elî Îmranê de 31 de jî Xwedayê Teala wiha dibêje Qul în kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî. Bêje wan ya Muhammed aleyhî selat we selam, Eyer ku ew ji Xwedayê Teala hes bikin û baweriya Xweda li bi wan re hebe û heskirinek, hubba, dilê wan li ser Rebbê wan hebe, fettebi'ûnî bere tabi'ê te bibên, bere li riya te, şopa te bimeşin. Bere te ji xwe re bikine rêberek û rêwanek û rênçberek bere li pey te bimeşin, bere riya te bernedin, bere rêçika Muhammed aleyhî selat we selam bimeşîn dibêjin, hinganê wextî ku fettebi'ûnî tabi'î te bûn û riya te meşandin û şopa te de û rêya te de çûn û tabi'ê te bûn bi dilê xwe. û bi fikrê xwe û bi dîmag û bi eqlê xwe û bi mijiyê xwe û bi fikr û tewekula xwe bi her tiştê xwe de temamen heya xwe dane ser te ya Muhammed aleyhî selat we selam, dilê wan û zimanê wan û emelê wan bû yek, yuhbibkumullahu we yagfir lekum. Hinganê Xwedayê Teala jî yê ji wan hez bike û wê gunhê wan û kêmasiyê wan a kê jî ê veşêre û ef û mexfîret bike. Di vê ayet kerîme de wilo dibêje û Wallahu Gafûrû Rehîm, Xwedayê Teala se'f însana ef û mexfîret ke û se'f kêmasiyê wan veçêre dibêje di vê ayet kerîmê de. Îlla îtaata Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ji bo wilo em li gora ehlî sunnet we cemaetê wextê ku însanek fikriyateke xwe û gotineke xwe têxe meydanê îlla mecbûr e ji Qur'ana Kerîm û ji sunneta Muhammed aleyhîsselatu wesselam delîl bîne. Wextê ku ez ji însanekî re bê filan keso kafir e Gerek em di siyera Nebî aleyhî selat we selam û di Qur'ana Mubîn de di heqê wê de qanit û delîlê xwe û ayet û hedîsê xwe bînim têxme ser masê nivîsandî an xwendinandî. Ez ê bê a ji we re birayê ezîz binê vayê ayeta kerîme de Xwedaya Teala di heqê va însana de wiha dibêje, binê Nebî aleyhî selat we selam filan kes û filan kes û ev emelkirina wan tekfîr kiriye di heqê wan de hukmê kufrê daye. Wextê ku însanek wê bîne em ê bê sedeqna û ete'na. Em tesdîq dikin û em ê îteata vê gotinê bikin. Çima tiştê ku tu dibêje bi ayet û hedîs e, bi sened û mesned e. Lê wextê ku yek raje ayetî kerîmakê û bêje bi ê ku bi hukmê Xwedayê Teala emel nekin tev kafir in, limêj ke rojî jî bigire hec û hec û hiqûqê îslamî jî bîne cî û însanekî oldar be jî bila filan tiştî nake kafir e, hingan em dîsa em ê îtiraz bikin, em gereke qebûl nekin, çima? Gereke ji me re delîl bîne, gereke ji me re yanî îlle tiştekî ku şopa me ronayî bike ji ayeta Qur'ana Kerîm û sunneta Muhammed aleyhîsselatu weselam lazim e ji me re hukmekî bîne. Heta ayet kerîme hedîs şerîfekê de jî Nebî aleyhîsselatu weselam heşr hefta de ayeta wê jî tesdîq dike. Ma emertukum bîhî fexuzûhu. Wextê ku min tiştek ji we re got bikin dibêje ya Resûlullah aleyhî selat we selam. Ev kî rîwayet kiriye? Îbnî Mecah sunna xwe de hedîs numarasî yek e û sehîh e. Dibêje kî Nebî gotiye aleyhî selat we selam ji xwe tedî min dirênin got ayetê jî eynî tiştî dibêje Xwedayê Teala heşr hefta de jî vê dibêje Nebî aleyhî selat we selam Îbnî Mecah sunna wî de jî eynî tiştî dibêje kî hedîs sehîh e we ma neheytukum enhu fentehu ku min ew ji tiştekî kir min tiştek ji we re nebaş dît xwe jê dûr bisekinînin. Ev jî emrekî Muhammed aleyhîsselatu weselam. Eynî keza temaşewanê hêja ey birayê min ê ezîzî Musliman, ey ew însanê ku îman bi Xwedê û Resûlî aniye û yeqînî û baweriya wî nakê roja qiyametê heye û mirin û piştî mirinê sirat û melaîketê katibîn û eynî keza temamê melekê siwal û sorgiyê Temama bawer dike û roja qiyametê bawer dike ew însan Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de nîsa 59 de dibe wextê ku îxtilaf kete nav we îlle bibine Xwedê û Resûlî nake. Yanî di serî de min tiştek ji we re gotiya min got wextê ku însanek îddia tiştekî bika bêje bi filan tişt Qur'an û Sunnetê de heye gerek em jê re bêjin birayê min kanî kanî sened û mesnedê xwe û delîlê xwe ji kitêbê îslamî û ji Qur'ana Mubîn û ji sunneta Nebî aleyhîsselatu wesselam te dît heft hedîs îmamiyê me hene û şeş jî hene û neh jî hene. Em bawerî tewa dikin. Îman û baweriya me li wan heye. Em ehlê sunnet wel cemaet in û em bawerî ve alima û ve ulema dikin kî Nebî aleyhîsselatu wesselam behsa sê esra dike. Sê esra dike, esrê pêşî, esrê duwan, esrê siyan. Esrê pêşî sehabe ne, esrê duwa tabiîn in, esrê siya jî etba û tabiîn in. Û û kefîltiya îmana wan û oldarî û muslumantiya wan kiriye. Û dibêje xeyrun nasî qernî, dibe însanê en qenc ê ku di nav wan de me. Thummellezîne yelûnehum we thummellezîne yelûnehum. Piştî wana kê ê ku tabi'ê wan in, weke Îmam Ebû Henîfe rehîmullah, weke Îmam Cehferê Sadiq, weke Îmam Zeyn el Abidîn, weke Îmam Sufyanê Sewrî û Hesenê Basrî û em çiqa bijmêrin jî saf in. Rehma Xwedê li ser temama bi tev jî ehlî sunnet wel cemaet bûn, tev jî tabi'ê Muhammed aleyhîsselatu weselam bûn. Em bawerî teva dikin. Nebî aleyhîsselatu weselam wana dibêje, we thummellezîne yelûnehum ê piştî wana ke jî etba û tabi'în ew kî ne? Ew jî weke Îmam Şafî rehîmullah, weke Îmam Ehmedê Ehmed bin Henbel, eynî keza. Esra dua de Îmam Malîk jî rehîmullah ye. Em tabi'ê wan in. Ewana çi Îslam ji Nebî eleyhî selat weselam neqlî me kirine em bawerî wê dikin. Tiştê dî tev xelet in û ti qedr û qîmetê wan jî li ba me tune. Em vê wilo bawer dikin, wilo jî yeqîn dikin. Îca Xwedayê Teala nîsa 59 de Est'îzû bîllah wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû etî'ullah ve etî'ur resûl ve ulul emrî mînkum. Fe în tenaza'tum fî şey'in feruddûhu ilallahi ve rasûlih în kuntum tu'minûne billahi vel yevmil âxiri zâlikel xeyru ve ehsanu te'wîl dibêje. Ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala anîne weya îman îdia îmanê Xwedayê Teala oldariya Îslamê dikin pêşî îtaata Xwedayê Teala bikin. Peyrê îtaata Muhammed aleyhîsselatu weselam bikin. Peyr ji îtaata alim û ulema û seyda û şêxê însanê ku li gora Quran û sunnetê riya xwe şopa xwe dimeşînin îtaata wan jî bikin. Û piştî wê nake ku îxtilafek kete nav we. Hûn di meselakê de bûne muxalîf, hûn bûne di hûn bûne di bend, hûn bûne di şiq, hûn bûne di tayfe. Yanî zêde zêde hûn bûne tişt. Dibê wextê ku îxtilafek kulo derket, kî rast dibêje? Kî di muracatê Xwedê û Resûlî nake bikin? Xwedayê Teala Quranê Kerîm, Resûlî nake sunnetî seniye. Muracatî bikin. Eger ku win bawerî roja qiyametê û hesab û sorgû mîzanê bikin, ji bo we en rêçika xêr ev e dibêje Xwedaya Teala. Yanî Rebbil Alemîn di vir de jî ew gotina ku min pêşî got, Etî'ullah we Resûluhu îtaata Xwedê û Resûlî bikin, ji me re weke emrekî dibêje. Yanî em mecbûr in îtaata Xwedê û Resûlî bikin. Em nikarin li gora nefsa xwe, li gora eqlê xwe, li gora teasûba xwe, na wela ez wilo bawer dikim îlla rast e êdî tev vir û birew in. Veya filan alî munafiqekî dire, filan kes murted e. Ew ne heddê me ye. Em ne, em ne, em ne qadînekî. Em ne, em ne mehkeme başqanînekî. Em nikarin di heqê hukmê ku Rebbê min bide em berî wî bidin. Li gora Îslamê tekfîr eydî kî ye? Li gora sunneta Muhammed aleyhîsselatu wesselam ez daîm duaz û nesîhetê xwe de dibêjim ez her daîm jî ez banga wê dikim li însana dibêjim ey Musliman ey însanê ku bawer û Xwedayê Teala û Resûlî kirine îlle însanekî ku cahil bi ilmî tune bi nikare tekfîr bike. Îlle tekfîr kî kare bike? Pêşî Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Pey re Raşîd Xelîfe. Pey Raşîd Xelîfa de eger dewleteke îslamî hebe başqanê îslam dewlet yanî wezîra wezîrê îslam dewleta îslamî wezîrê cumhurê îslamî û eynî keza ulema û alim û meclîsê ulema ev karin vî tiştî bikin karin bêjin filan keso îrtîdad kiriye wî bînin muhekeme bikin di heq pêşî Lazim e guhdariyayî bikin û min pê re munaqeşe bikin û fikriyatayî nakê îspata wê bînin ku batil e, neheq e, ne rast e û pey re daweta tobê bikin. Wextê ku wî tobe nekir hinga nekarin wî tekfîr bikin. Yan zarok marok nikarin wilo hema ku li ayetekê bixwîn jekî aciz bûn û tiştekî têxine meydanê roja di ku alimek muxalîfî wan tiştekî bêje va et kafir bil îmam Îbnî Teymîye rehîmullah çi dibêje? Dibêje qardeşim em ehlî sunnet wel cemaet wextê ku em îxtilaf dikeve nav me em hevdî tekfîr nakin. Em tevdî tekfîr nakin çunke ehlî sunnet wel cemaet tekfîr nake. Ehlî qible tekfîr nake. Dibêje kî tekfîr in? Ehlî bîd'a ê ku ne ehlî sunnet wel cemaet in ya xewarîc in ya kî murcîye ji xwe zatenî hîç kesekî tekfîr nake. Ji kesekî re nabêje kafir. Heta kafir be jê re nabêje kafir. Heta însanek li gora murcîye hinek îro muslimanê îro murcîye jî nas nakin. Li gora murcîye goyek bibe musliman peyre ji dîn derdê îrtîdad der bike û bibe ataîstek, bêje bi Xwedê tune û pêxember jî tune li gora murcîye ew hê jî musliman e. Murcîye ew e. Ne ku însanekî go bêje bi îrcat Nebî aleyhîsselat weselam tiştê ku însan dilê xwe de di nava xwe de vedişêrin ew ew duruman eydî Xwedayê Teala ye. Em nikarin bi zanekî hukmekî derxin em wan tekfîr bikin. Însanekî ku vê vê îdayê bêje Tu nikare ji wan re bê murciye. Di heqê de tune çunkî Nebî aleyhîsselat weselam di heqê wê de hedîsî wî sehîh hene. Nebî aleyhîsselat weselam we hîsabuhum alallahî dibêje. Kî tişta dilê xwe de veşêre hesabê wan eydî Xwedê ye. Nebî aleyhîsselat weselam munafiq nizanibûn ku kafir bûn. Munafiq kafir ne eşed bûn. Ema kufreya xwe û dînsiziya xwe û veşart dilê xwe de vedişartin ji bo lo Nebî aleyhîsselat weselam muamela kafira bi wan re nekiriye muamela muslimana bi wan re kiriye. Îca di hedîsî şerîfekê de ey temaşewanî hêja Nebî aleyhî selat we selam Sehîh Buharî. 2946 a de, Îmam Muslîm jî 21 a de hedîs numarasî de mutefîkun aleyh ne sehîh e, dibêje çi? Dibêje ez bi pêxembertî û resûltî ji bi çi ji bo çi hatime? Dibê umîrtu en uqatîlen nase hetta yeşhedû en la îlahe îllallahu îllallahu fe îzâ qalûhâ assamu assamu minnî dimâehum ve emwâlehum. Dibê ez bi însana re Xwedayê Teala emir dariye ku ez qîtal û herbê bikim. Heta ku bê la îlahe îllallah yanî ji Xwedayê Teala pêvtir Rebbek tune. Vî bi zimanê xwe bêje hinganê dibêje hinganê malê xwe jî û canê xwe jî ji min muhafeze kirine. Ketine bin emana min. Ketine bin emana min yanî kesek nikare bêje wana kê tu kafir e, tu murted e, tu muşrîk e, Tu bi neyarî Xwedê û Resûlî nake, tu ne ser rêka heq a û tu filan tiştî nake ji bo lo tu ji dîn derketî tiştî wilo kere tu nikare bêjî ji mislimanekî re, însanekî ku li mêj û taat û îbadetê xwe bîne cih. Îlle gereke kufriyayî mutlaq ba. Kufriyayî çawa mutlaq ba? Weke ku însanek misliman e hate 25 a rojkê derê bê ez bûme deîst ez yeqînî Muhammed aleyhî selat we selam nakim hinga nevîna îrtîdad kiriye. Ku yek derê bêje bê komunîzm Ez qebûl dikim lê îslam tabîrî caîz e dînê zemanê şikeftê ku kefnikê pîrika digire dibe ji wî zemanî maye ev îro nikare mezintiya me bike û îro nikare me muhekeme bike û me me rêşanî me bide hingan însan dibe îrtîda dike veya ji xeyrî Xwedayê Teala ku teade teat û limêj û rojî Û qurbana ji xeyrî Xwedê şer jê ke û tu vî bi çavê xwe bîn ew jî bêje bi ev jî şerîkê Xwedê hînganî dibe kafir. Yoxsa li gora çika me li gora nefsa me û li gora teasûba me tiştê wilo qebûl nabe. Heta Xwedayê Teala te dît Beqara suresî di 185 de ev her du ayet di heqê çi de nazil bûne? Di heqê ku Nebî aleyhîsselat weselam çû Îsra Mîracê te dît bi rêçikê, bi rê derencê derkete. Em jê dibêjin sêl. Yanî bi Mîracê derkete heft qat asîmana heta xuzûra Rebbil Alemîn çû kê Mîrac heq e. Înkara wê jî li gora Îslamê elfaz û kufir e. Kesekî golo bike înkariya Quranê dike, înkariya sunneta Muhammed aleyhîsselat weselam dike û îmana xwe dixe tehlûkê. Di wir de ayet-î kerîme Xwedayê Teala bê Cibrîlî Emîn di ayet nazilî Nebî aleyhîsselat weselam kirine bi devê xwe jê re gotiye. Tabî devê Rebbê min summe eşak em nikarin serê eqil ew bimeşînin ne heddê me ye. Dibe Amene Rasûlû bîma unzîle îleyhî min Rabbihî wel mu'minûn kullu amene bîllahî we melaîketihî we kutûbihî we rasûlih la nuferriqu beyne ehedî min rusûlih we qalû semî'na we eta'na gufraneke Rabbena we îleykel mesîr. Ev ayet Xwedayê Teala întiqalî Muhammed aleyhîsselatu weselam kiriye Wî jî ji me re xeber daye di Îsra Mîracê de. Îca di ayetê de Resûl, Resûlê min, Resûlê min tiştê ku ji Xwedayê wan û ji Rebbê wan û ji Yezdanê wan, ji Humayê wan, ji wan re nazîl bûne bawer kirine. Însanê ku oldar in û ehlê îman in û gotine La îlahe îllallah wan jî îman anî. Û temama teva Xweda Melekî nake, kîtabî nake û pêxemberî tewa bawer kir, îman pê anîn. Û û elçiyê Xwedayê Teala ti ferqê naxine nav Resûl û Nebiyê Xwedayê Teala temama bawer dikin û îmana wan ser temamê. Mesela Hezretî Mûsa aleyhîsselam, Hezretî Îsa aleyhîsselam, Hezretî Dawud aleyhîsselam, Hezretî Zekeriya û Yehya aleyhîsselam, Hezretî Zulkuf û Elyasa, Hezretî Eyûb, Hezretî Nûh tev Resûl û Nebiyê me ne. Em bawerî teva dikin, ferqê naxine nav wan ke. Em îmanî teva dikin. Û dibe wextê ku ayetê Xwedayê Teala gihane wan mumîna, dibêjin kî me bihîst û em îtaet dikin. Semî'na we ete'na. Me, me, me bihîst, hate guhê me. Me bihîst û em îtaet dikin. Rebbê me, me ef bike, mexfîret bike. Û, û Paşiya paşî vegerandina me bi te ve ye. Yanî kengî bi mê bimirin em ê roja qiyametê bêne huzûra te. Wilo bawer dikin. Îşte Nebî aleyhî selat we selam kî ehlê îman û îslam be her çi gunhî hebe heye ku Xwedayê Teala ef bike. Heta divê li eleqelê Îmam Muslîm sehîhê de hedîs numarasî 199 de wiha dibêje. Ev di heqê wê de Nebî aleyhîsselatu wesselam got kî piştî vê duayê Xwedayê Teala gunhê mumîn ef kir. Ji xwe ku rehma Xwedayê Teala tune be Xwedê ji we razî be kî ji me wê here cinnetê. Heta Nebî aleyhîsselatu wesselam çîroka ke berê zemanê Benî Îsraîl ji me re rîwayet kiriye dibê zilamek hebû 500 sal, 500 sal yanî 5 esr emir jar kiriye domandiye. Dibê peyre wefat kir. Hîç bêlimêj û bêtaet rojeke wî derbas nebûye. Tu gunhî tune. Weke pêxemberekî, weke melekûtekî paqij e. Bêguneh e. Û tu kêmasiya ji aliyê Îslamê tune. Û ji xwe re xanî û mal û milk û dewlemendî û jin jî neaniye. Wilo xwe teslîmî Rebbê xwe kiriye. Dibê roja qiyametê Xwedayê Teala diçe xuzûra Rebbil Alemîn. Xwedayê Teala dibê ey evdê min, ey evdê min î qenc, ey evdê min î mibarek. Ez bi te, bi emelê te, bi taat û îbadet û tiştê te yê qenc te muhakeme bikim an bi rehma xwe. Yanî hîç kîtab mîtaba te venekim ez te ef bikim bişîme cinetê. Ew jî ji xwe re difikire dibêje ew 500 sal emrê min heye û ev kitêbê qalind, ev kutûbê û kitêbê qilind, qalind got navayê tev xêr û hesenatê min tije ne, ji xwe bi her şiklê ez çime cinetê. Dibe Rebbê min min bi emelê min muhakeme bike. Xwedayê Teala jî Ronayiya çavînakê dîtina 500 salî derdixe ser mîzanê, te dît mîzanê û temamê emelî jî datîne aliyê kefa mîzanê dî û tenê ew tune ew dijmêr dirêne got hop ew qa emelî nakê dîtina ronayiya çav heqê wê nade. Dîrek me Nebî aleyhîsselatu wesselam bê hemen çe sicdê serê xwe datîne ser erdê Dibê Rebbê min, Rebbê min, Rebbê min, efa te, efa te, efa te, mexfîreta te, rehmeta te. Xwedayê Teala tebessûm dike dibe ey evdê min, rabe bi rehma min têkeve cinetê. Û sehabe heyret dimînin dibe ya Resûlullah ti jî go rehma Xwedê tune be ti naçe cinetê. Dibe ez qesem bi navê wî Xwedayê Teala go dikim go nefsam di nav di tilîkî wî de ye. Wellahî go rehma Rebbê min ji bo min jî tune be ez jî bi emelê xwe nikarim xwe xelas bikim. Demekî her însan bi rehma Xwedayê Teala. Ji bo lo gereke kesek ji rehma Xwedê nestexle. Heta Sehîhî Buharî we Muslîm hedîsek heye. Di wir de Nebî aleyhî selat we selam behsa Benî Îsraîl di hevala dike. Ji eynî gundî ne, ji eynî mehelê ne, ji eynî bajarî ne û dibe yek mu'mîn e, yek oldar e, dîndar e li mêj û taetê xwe dike, yek jî gunehkar e ama îmanayî bi Xwedê û Resûlî heye, yanî Resûlê wê donemê heye. Dibe wînê Muslimanî got daîm li mêj û taat û îbadeta dike, her daîm diçe nesîheta lê dike. Evet, zaf tiştekî baş e. Gerek em şîreta li însana bikin. Her daîm em gerek em şîreta li Muslimana bikin ku ew însan ji xwe birênin, gunuh minihê xwe bavêjin alîkê û tobedariya Rebbê xwe bikin. Ji bo ne gerek em şîreta li Muslimana bikin. Lê lakîn gerek em heddê xwe jî zanibin yanî. Em cihê xwe jî zanibin. Gerek em heddê xwe derbas nekin. Îca wilo we'za û şîret û nesîheta lê dike, ew jî dibêje ew min bihêle ber Rebbê min di heqê min de hukum de. Welew kî min ezab bike bişîne dojê, welew kî min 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 azad bike bişîne biheştê, ew hukmî wî nake. Vîna jî wilo nesîheta dike, ev jî wextê ku wilo diştexile û sersarî dibêje, biçekî zorayî çe nefsayî jî wilo dikele lo difûre. Dibê wellehî got tu tu vî emelî be Xweda te ef nake. Ya jî di hadîsa ku Îmam Ebu Hureyre rîwayet kiriye, dibê welleh Xwedê te ef nake wê te têxe cehennemê îlle tê hare agir. Ya dî de jî dibêje wellehî tu vi emela cenetê nabîne. Dibê wilo gotinne giran got kî roja qiyametê Xwedayê Teala her du ka tîne xuzûra xwe. Pêşî ji ê kafir re ê ê muslimanî muslim re mumîn re dibêje tu kî ye tu ji rehma min û ezabê min diştexile. Çi heddê te ye? Ez bixwazim eftekî gunehkar ef jî bikim, ez bixwazim ez ê jî ezab bikim. Ew ne îşê te ye. Min wilo emrek ji daye te û dibê ez bi xezebê xwe te dişîme cehenemê û ez bi rehmeta xwe jî te jî ef dikim. Ê got yeqîn nakim ber Sehîh Buharî we Muslîm muttefîkun eleyh wê hedîsê birên. Ji bo lo di heqê însana de cennet û cehenem wana kê em nikarin biştexilin. Li gora Îmam Şafî, li gora Îmam Ebû Henîfe, li gora Îmam Ehmed bin Henbel, li gora Îmam Malîk te dahîl Eşereyê mubeşere, ê got heqê wan de di Quranê de ayet nazîl bûne. Veya Pêxember eleyhî selat weselam filan keso cenetî ye, behiştî ye, filan keso dojî ye ku tiştê wilo negotine mustesna, kesek ne di heqê şehîdekî de, ne di heqê alîmekî de, ne di heqê kesekî de nikare bi ev cenetî ye an jî ev dojî ye, ev behiştî ye an ev dojî ye. Nikare bêje, ne heddê me ye. Lê îro însanan ne mey musliman rabûne belkî samîmî ne, belkî bi îxlas in, belkî bi dilekî şewtayî dibêjin ama tiştê ku dibêjin ne rast e. Îca ji bo lo heta ji me were gereke em îtaata Nebî aleyhî selat we selam bikin û di vê ayetî kerîme de jî Xwedayê Teala zaten însan mizgîna efkirina Mislimana daye. Em însan in gereke em biya Xwedayê Teala bikin. Em li gora nefsa xwe tişta nebêjin. Wextê ku me di însanek tiştekî ne baş dît em ê nesîheta lê bikin. Ku em çûn piştî heftiyeke dî, piştî deh roje dî me wî dîsa dît ku eynî gunha dike dîsa em ê nesîheta lê bikin. Ku me dîsa wî dît em ê dîsa nesîheta bikin. Ku merd ku ew ê zirar bide me em ê xwe jê dûr bikin. Lê em jê re nabêjin filankes wela tu muşrîk e, filankes wela tu kafir e, filankes wela tu tu murted e, Xwedê te ef nake, sumeeşe ew ne heddê me ye. Em memûrê dawetê ne. Em weaz û nesîheta însan dikin. Em her kesî banga me ya îslamî ye. Em dixwazin her kes îcabetî vê dawê bike, îcabetî îslam û Quran û sunnetê bike. Lê ne heddê me ye ku em di heqê însana de tiştê neqenc bêjin, em bi filan keso zaîl e, rêk e, xeyrî îslamî ye, em karin bêjin lê em nikarin bêjin kafir e, murted e. Îlle ji bona ku di heqê însanekî de îthama kufrê û derketina ji dîn bikin, ji bo yê çi lazim e? Mutlaq. Qanit û delîl lazim e. Zan ne lazim e. Zan ne ne delîl e. Zan di ayê Hucuratê de Xwedaya Teala dibê zan heram e. Zan virr e. Ne tiştekî dî ye. Kesek nikare bi zana bişta be. Ey temaşewanê hêja! Xwedayê Teala me û we ji riya Quran û Sunnetê dernexe. Xwedayê Teala me însan ne ku em tam bibine oldar, li mêj û îbadet û taetê xwe bikin û em teslîmî Xwedayê Teala bin ji fitne û fucûra axîr zeman û ji xeraweta vê rezîl û riswayê dinyayê Rebbê me dûr bike û teslîmiyeteke îslam û îmanê têxe dilê me, me tam bike mumîn, tam însanê ku îman bi Xwedê û Resûlî anîne wê wê rêçika mubarek bimeşîne, Rebbê me wê bike nesîbê me. Rebbê me fesadî û gelaciyê komplo û kûmpasa û fesadî û gelaciya muslimana neke nesîbî me. Heta êvarê em sosyal medya dirênin, televîzyona û em li em li twîttera, em li fesbûga û em li youtûba dirênin heta êvarê însanê ku ehlî sunnet wel cemaet in wesfê xwe muslimantiyê didin, wesfê xwe dîndariyê dikin wextê ku alimek û veya mellak û seydak tiştekî ku ne li gora nefsa wan dibêje dîrek men teredûd nakin îftira dabijin. Veya yek tê di guhê wan de dibê pit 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 hemen wê jî wê wêna jî bela dikin. Hey bi ehmeqler îro îro roja ku hûn xelaskirina we û îmana we ye. Ne xelaskirina kursiyê xelkê hûn xelas bikin, meqam û mevkiyê xelkê ji wa re bispirîne wana ke ji wa re azad bikin. Hûn îmana xwe xelas bikin. Ji dev va va dawetçiyê mudellîn dibêjin di hadîs şerîf de Nebî aleyhîsselat weselam wanê ku we ji Quran û sunnetê dûr dikin, hinek we berê we didine aliyê Îranê û Şîayê, we dikine evdê Îranê, we dikine evdê Elî Xameneyên û dibêjin Îran Îslam Cumhuriyetî û ser navê nakê neyartiya Ehlî Sunnet wel Cemaet dikin. Di her platformê de, li her sayfî de Qasim Silêmanî şehîd lê hîç behsa Ehlî Sunnet nakin lê got ji war dibêjin hût ez ez îmam murîdê Îmam Şafî me ez jî Ehlî Sunnet wel Cemaet im em ê canê xwe ji bo Ehlî Sunnet bidin lê virra dikin tev şiî ne û ji alîkî jî deyîst û mealîst û alî û bîd'atçî û xurafecî derketine, yanî bi Qur'an weke ku dareke ku kurm ketinê, weke ku dareke de wilo kurm ketinê ji her alî ve hicûm dikin wê dirizînin. Îro murted, munafiq, xayîn û xulat ji her alî ve hicûmê vê çinara Îslamê dikin. Yalnız mizgîna min li wan, wellahî wê tev birizin lê ev dawe wê heta qiyametê, heta roja paşî ji wê ser piya bisekine. Ji bo lo ey temaşewanê hêja Nebî aleyhîsselatu weselam, Innema exafu alel ummati eimmetun mudilîn, dibêje ez ji bo ummeta xwe en zêde tiştê ku piştî Deccal ditirsim ev cemaet û camîayê ku li ser dalaletê ne Lê rengê xwe û şeklê xwe û fesadiya dilê xwe vedişêrin û însana re dibêjin ev rê riya ehlî sunnet we cemaet e û însan li pey wan çin helaq dibin. Îşte ev tehlûkelî ne. Ji bo wilo ey temaşewanê hêja em men'a xwe ji va însanê wilo bikin heta ji me were em li pey Quran û sunnet herin. Kî ji me re çi bêje bêje em ê bêjin ka mesnedê te, kanî delîlê te, kanî ji Qur'ana mubîn û sunneta Nebî aleyhîsselatu weselam, Menheca te û qaîda te usûla te kanî. Bîne em jî bawerî te bikin. Tu neyîne tu virrek e. Ew qas e. Ji bo lo kî çi dibêje bere bêje îlle ku ne ji Quran û sunnetê bêje virra dike. Tiştê xelet dibêje, tiştkê bi radayî dibêjin, ji nefsa xwe dibêjin, ne ji riya Rebbê xwe dibêjin. Îlle nefs, îlle şeytan, îlle îlle menfeetê wan, kursîk û meqamê wan e. Ne tiştekî dî ye. Ji bo wilo ey temaşewanê hêja, wellahî riya heq Quran û sunnet e. Xeyrî wê ne her rê batil in. Kî çi çîrokê ji we re bêje bere bêje ku ew çîrokê wan ne ser Quran û sunnetê bin virr û direw in. Kare her kes ji xwe re xewnekê bîne. Ji xwe îro pîlotê xewna hene. Heta vê xewna dibîn yek dibê min Resûlullah wilo dît wilo emir kiriye tê li bîra we ew wextê ku Covid 19 derketibû yek derket got ku mellak ya mella hem di diyaneti mellasî mellê diyanetê got wela gundê mişka keça mişka filan kesê got wilo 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 gotiye kuro 100 ton simaq firotin lo 100 ton simaq firotin xelkê xwe zengîn kir rojayî tifis û tir derketin. Ji bo Xwedê bi xewn û mewn û çîrok û heya me va tişta ev dawe naçe serê. Quran û sunet ya, Quran û sunet, Quran û sunet ya. Ji bo Xwedê ma we hîç dînê xwe neelmîne û ev qewm televîzyonê seyr dikin, temaşewana televîzyonê dikin û heta êvarî fikriya we ser tiştkê berradayîne bi çekî jî ser Quran û sunetê binê va her terefê mesel virê ev kutubhana kemê muezam heye. Wellahî sahfê me naxwînin. Em dibêjin hevalno, ketno, birano bixwînin, binivîsînin hem kurmancî hem tirkî yanî bixwînin xwe xwe zêde bikin. Zêde bikin bifûrin. Bikelin bifûrin yanî. Berê îmana we bikele û bifûre. Berê kêm neke. Berê kêm neke ku kêm bike û nê helak bin nê xerab bin. Ji bo wilo Nebî aleyhissalat ve selam innemel exafu alel ummati eimmetu mudilin ew alimê ku ehlê dalaletê û kuçikê Şiayê û Îranê ne û kuçikê oryantalîstê Ewropa ne û kuçikê Îsraîl û Amerîka, Rûsya û Çînê ne, gerek em ji wan dûr bisekinin. Rehma Xwedê ser temamê miriyê me û we be. Îlahî sallî we selîm ya Rebî ala hebîbike Muhammed Mustafa we ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn we şuhedaî we salihîn. Lîllahî teala el Fatiha. Tema selawat.